Şu anda üç tane kayıptır. Kapılarımızı kırmışlardı. Pencereler bütün hayvanlarımızdan çıkmıştı, kaybolmuştu. Her tarafta da bomba işte mayın falan sokaklarda vardı. Biz hiçbir yere de gidemiyoruz. Kayıptır. Dünden beri hiç yok. Qura elaw milyarek û 700 milyon pere kêm hebû. Em îsal çûbû karî Îzmîrê. Û sê gaziyê mezin e. Û bilgisayara gedekê min birine. Û hinek cixarî û tekelê hebû yê dikanê birine. Û ema mal tev dişkenandin. Tev mehf kirine. Mal bingoya ev xistine. Ema way tev diçer kirin. Qilîma me li erdê xistine şikenandine. Û hema tişta nehiştine tişta. Hema tev heqê hew agir pê nexistin. Bu iki ateş arasında kaldık. Kazma işareti. Maddi hasar 40 milyar civarında maddi hasar var. Allah hakkımızda hayırlısı neyse onu yapsın inşallah. Wele wextê gava roket hat avêtin ez zarokê xwe û aîla xwe tev di hundir de bûm. Ket îş yeriyê me û îş yeriyê wextê tê teqiya. Sar sintiyayê mala me jî komple camê me, qilîma me, eşyayê me komple zarar dîtin. Em roja qiyametê dehweciyê wan in û em ê hesab ji wan sormîş bikin înşallah Teala. Û Xwedayê Teala heqê me û mazlûma tev dî ji wan re ji zalim arnehêne.